Hate ragihandin ku çekdarên Sûriyeya Demokratîk ku PYD'ê beşeke sereke ne tê de, hejmareke çekdarên DAIŞ'ê radestî hikûmeta Iraqê kirin ku beriya nuha jî hejmareke din ji girtiyên DAIŞ'ê radestî wan kiribûn. Hindek medyayên Iraqî ragihandin ku çekdarên Sûriyeya Demokratîk 200 çekdarên DAIŞ'ê ku di şerê dijî DAIŞ'ê de li Sûriyê hatibûn girtin, radestî hikûmeta Iraqî hatin kirin. Her li gor zanyariyan ku ew girtiyên DAIŞ'ê xwedan regeznameya Iraqî bûn ku li devera El-Qaim li rojavayê parêzgeha Enbar hatin radestkirin ji bo hikûmeta Iraqê. Beriya nuha jî Odeya Ragihandina Ewlehî Iraqî ragihand ku wan 280 çekdarên DAIŞ'ê yên xwedan regeznameya Iraqî ji çekdarên Sûriyeya Demokratîk li Sûriyê wergirtin ku di şerê dijî DAIŞ'ê de li Sûriyê hatibûn girtin. Odeya Ragihandina Ewlehiya Iraqî di daxuyaneyeke fermî de ragihandibû ku di şerên di navbera çekdarên Qesedê û DAIŞ'ê de çekdarên Qesedê hejmareke çekdarên biyanî hatin girtin ku di nava wan de 500 çekdarên xwedan regeznameya Iraqî hebûn. Bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê nuha li cem çekdarên PYD'ê girtî ne ku piraniya wan biyanî ne û welatên wan wergirtina wan red dike mîna welatên Elmanya û Denîmark û Belcîkya bi tenê Iraq çekdarên xwe yên ku tevlî DAIŞ'ê bibûn werdigire ji bo ku li Iraqê werin dadgehkirin. Her wiha beriya hefteyekê jî du zarokên Siûdî bi riya hikûmeta Herêma Kurdistanê hatin radestkirin ji bo welatên wan ku beriya çar salan li gel bavê xwe tevlî refên DAIŞ'ê bibûn.